Şivê dî ji nîşkekê ve hunermend Liqman Rêkanî û birayê wî tûşî hêrişekê bûn û kesekê serûçav girtî teqe lê herdukan kirin. Lê nivîsîngeha wî ya karûbarên hunerî lê senterê bajarê Duhokê Liqman Rêkanî û birayê wî hatine birîndar kirin. Paşan rewanekirin bo nexweşxana Tengaviyan. Derbarey vê bûyerê Raîd Hêmin Silêman berpirsê peywendî û ragihandina rêveberiya polîsên Duhokê ragihand. Rewşa saxlemiya wan ya baş e lê ser dîvçûna tawanbaran jî em berdewam în. Jimêr 6 em hatine agehdarkirin, polîsên Duhokê hatine agehdarkirin pebûna rîdaneka teqekirinê li nav bazarê Duhokê. Piştî polîs li wêrê amade bûn diyar bû ku tawanbarekî bi çek ve hêriş kiriye ser nivîsîngeha hunermend Luqman Rêkanî û bi gulên demancê Luqman Rêkanî û birayê wî birîndar kiriye. Yekser dest vekulînê hate kirin û hunermend digel birayê wî hatine rewanekirin bo nexweşxana Tengaviya li Duhokê û vekolînê dest pê kiriye li dîv bendê 405 yasayên sizayê û navên hindek guman lê kiriya li dev me hatine tomarkirin û fermana girtinê bi wan derketiye û înşallah bi zêtirîn dem dê hêne destserkirin. Kesên gumanlêkirî hatine destserkirin yan ne yan jî wek hewldar kirin? Nexêr, navên çend gumanlêkiriya derketîne anku fermana girtinê bi wan derketiye û rojên dahatî înşallah dê pêzayînê zêdetir deyne we û dê hêne girtin înşallah.